Belê diyaloga Kurdî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê herdem di rojeva Kurd di her çar parçê Kurdistanê de bûye, taybet jî li Rojavayê Kurdistanê. Mijar diyar e dîsa germ dibe. Peyvdariya Enekese Feysel Yûsif ji Qamişlo li gel min e. Mijarê bi awayekî berferehtir li gel Kek Feysel em ê bigirin dest. Silav û rêz bo te Kekê Feysel. Kek Feysel Mezlûm Ebdê diyar kir ku diyaloga Kurdî-Kurdî xwestek zêde hem ji alî Amerîkiya ve ji alî Brîtanya, ji alî Fransiya, ji alî hêzên hevpeymanan ve xwestek heye ku diyalog dîsa dest pê bike, ew bi xwe jî piştgiriyê didine vê yekê. Wekî enekese agahdarî di vê derbarê de tu karê bidê min Kekê Feysel? Spas kak Cemal ji te re û silavê me ji temaşevana re ji timanî hene. Yanî ême ji aliyê me de wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî ne vê carê tenê gelek cara ji wextê ku hatiye sekinan dawiya 2020 û bi berdewamiya Amerîkana ewa ku xwestin careke dîtirê diyalog vegerê heta 2021 di meha şeşa de her wextî wesîqek jî çêkirin li Kak Mezlûm û Amerîkiya ji wek and ku em ê ser wî esasî em ê vegerin careke dî danûstandina. Ê me her wextî me ji wa re jî gotiye, me ji miletê xwe re gotiye, me ji dewletê Ewropî re gotiye, em jê re amade ne. Aliyê dîtirê heta niha ew nehate, nedane nîşandan. Dewsa wê di vê qonaxa derbas bû heta niha her wextî helwesta bi aliyê encûmenê de negêtive bû. Heger ofîsên encûmenê dihatin şewitandin, heger serkirdeyê dihatin girtin, heger daxwazê wayê ku yanî weke dibêje bi awayek aştiyanî dihate lêxistin. Lê em dibînin yanî meselayek helwesta kurdî meselek sereke ye, stûneke ku sereke ya ku pê tevlîbûna miletê me di Sûriya de wek pêkhatê ereb û êdî tirê bibê. Berjewendê miletê me tê de hene her wextî me ber pê daye. Heta dawî yanî ti wextî Dema yanî heta demek nêzîk wextê ji me hatiye pirsîn em amade ne jê re lê divê bingehek jê re hebe ev mesela girtiya bê berdan ev meselê ev a ku gelekî ev êrîşê ku têne ser encûmenê di ragihandinê de bêne sekinan bingehek ku wextê em lev rûnin bira bawerî hebe di nava de. Encûmena Nîştîmanî Kurdî encûmenek karê bi aştiyane ye awayek bi demokratî karê xwe dike. Ji bo miletê xwe berjewendê miletê xwe gelek carî jî hinek tişt hene derbas dike. Lê her divê bingehek hebe ew bingeh ewa ku îro malbatê vayê kesê girtî timam li çavnihêrê wan e û di vî wextî bizat de divê bêne berdan, divê hinek vayê dîtirê xweştir bin. Her wextî encûmen amade ye. Belê. Kek Feysel dixwazim bizanibim niha ger diyaloga Kurdî Kurdî dest pê bike meha Tebaxê. Niha diyaloga Kurdî Kurdî gava ku hatibû rawestandin di navbeyna we de rêkeftineke siyasî ya ku di nav peyeneke we nekese de hatibû kirin. Yanî hûn ji gava duyem dest pê dikin weke berdewamî yan jî diyalog ji sifirê ve dest pê dike dîsa? Yanî ême yanî ew wesîqa ku Amerîkiya imza kirî û kak Mezlûm ya sereke tê de xala yekemîn ewa ku divê em careke dî li tiştê ku me lev kirî em careke dî lev nevege em lê nevegerin ji ber ku yanî wext dirêj neke tiştê me lev kirî nerîna siyasî mesela lêvegera kurdî bilind Beşek fereh ji rêvebiriyê timamî em ê ji wê nuqta ku em gihanê di levkirinê de em ê dest pê kin. Ne careke dî em ê rê vegerin. Ya dîtirê jî ew xala di ew binpêkirin divê bêne sekinandin. Daxuyaniyek heye wextê ku me dest pê kir dan û standin. Ew daxuyanî ewa ya wayî navxwe ya dev rêvebiriyê ve derxist. Serbestbûna encûmenê û karê wê û çûn û hatina serkirdê wê û ofîsê wê timam. Ew divê ew jî girantî got divê cîbicî bibê. Ev êrîşê ser ragihandinê divê bêne sekinandin. Di demek nêzîk de em diyalogê karibin bi hevdû re em ne munaqeşekê û sîcalekê dikin ya divê em di demek kin de karibin lev bikin û bi qasî wêne jî ev meseleyê ku nekê yanî evê ku çavdêriyê dikin divê ji xelkê re bê gotin û ew berpirs ê berpirs divê bê xuyakirin. Her her di vê çerçeveyê de Kekê Feysel niha Kekê Mezlûm jî destnîşan dike dibêje ku xwest ji aliyê Fransiya, Brîtaniya, Amerîkiya hêzên hevpeymanan ve hatiye kirin. Gelo berdewamiya diyaloga Kurdî Kurdî. Dîsa weke garantoriya Amerîka û HSD yan jî garantoriyeke berferehtir ya navneteweyî beşdariyê dike. Di vê derbarê de dîtina we çi ye, agahdarî ya ku hûn bikaribin bidin me? Wala ême yanî danûstandina ku bûyî di qonaxa 2020 de yanî Amerîkiya ji ev dêrî kir. Berî wê Fransiya destpêşxeriyek wiha bû cihê mixabiniyê bû neçû serî. Lê ême îro yanî ew bêhtir ê ku tekeziyê li ser vê meseleyê dikin Amerîkî ne. Lê kî ji hevbendiya navdewletî çavdêriyê dike û hazir dibe yanî em dibînin tiştekî baş e û berjewendiyê miletê me tê de ne ji ber ku ew levkirina ku dibe ne ame levkirinek di alî çi ne rû hev yeke siyasî ye yeke rêvebirî ye dibe girantiyek ji daxwazê miletê me re bi çavdêriya wan e. Atmosfera ku heyî hûn çawa dinirxînin kekê Feysel? Yanî atmosfera ku niha gef li ser Rojavayê Kurdistanê heye, di rewşa Sûriye de ez ji te re bêjim gelek tevlîhevî hene girêdayî çareseriya krîza Sûriyeyê. Di vê atmosferê de destpêkirina diyaloga kurdî kurdî hûn çawa dinirxînin? Yanî em dibînin destikeke yanî karê me pê xurttir dibe ewa ku em karibin di vê qonaxa ku niha wek te gotî bi gefa û timamî dengê miletê Kurd yek bê. Di wê levkirina ji bo lêvegera Kurdî ya bilind me gotiye yanî ev lêveger ewa ku pêkhatê Kurdî timam tê de dengê miletê Kurd bê li cihê ku bê. Em wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî eva ku îro dibê Em cihê gotê de yanî ê navdewletî biryarê navdewletî dayî destaya tefawdê do bû yanî biryar dan bi rengek firmî xistin nîzama xwe esasî heta yanî wek dibêj biryarê bibû wek bû wek asayî em bûn pêkhatê hefta tê de yanî ev niha wek dibêjê hat eşkerekirin û em ê berdewam bin tê de. Lê xurtayiya me ew e ew yek helwest ku bibê em ê karibin ew metirsînê hene jî bi hev dûr e em barê wê hilênin û em karibin miletê xwe jî biparêzin. Xasten wextê ku ev dewletê ev ê ne ev dewletî ê ku dijî terorîsta îro çavdêriyê dikin dest yanî destxistineke gelek mezin e ji miletê me re. Em wilo hêvî dikin heger bibê. Teban ez vê nade yanî tekeziyê dikim heta îro heta vê lehza ku ez bi te re diştexilim. Heger kak Mezlûm got jî no tebaxê de lê hayê me jê nîne tiştekî wilo li cem me heta niha no tebaxê de ya xêrî tebaxê tune. Tenê em amadebûna xwe daye nîşandan ne îro ji ewil de heta wextê 2012 cenabê serok û daw kir û ême em amade ne ji ber berjewendê miletê xwe meselek programê me yê siyasî kongrê me yê çara êtalî ber pê daye no em di her wextî em ber pê bidin yek helwestek kurdî. Belê gelek spas bo te kekê Feysel û hêvîdar in diyaloga kurdî kurdî bi awayekî di proseyekî erênî de dest pê bike û berdewam jî bike. Spas ji bo te kekê Feysel Yûsif peyvdarê ENKS ji Qamişlo li gel me.